Niha divê ez ji xwe re mijarekê bibînim. Mijar, mijar, bila mijara me li ku derbas bê? Ha, bila mijara me li gundekî derbas bê. Erê, erê jiyana gunda ji bo me gelek girîng e û yeka din jî gelek henek jê derdikevin. Niha Ferhat li gund şivantiyê dike. Erê. Û ji şivantiyê gelek acis bûye û acisiya xwe bi govendê nîşanî me dide û wisa dikeve dikê. Bazê min çûye nizaran, bazê min çûye nizaran, vaya bazê min hatiye, vaya bazê. Ji were, ya were! Pişra bavê Ferhat Apo dikeve dikê. Erê, Apo jî dikeve dikê û Ferhat bi hêrs e ji bavê xwe re wiha dibêje. Ya ma jiyana wiha dibe babo tu xwe dike. Apo şaş dibe û ji kurê xwe re. Kuro Ferhat xêr e tu vê sibê hatî malê. Te ew paz ma çol û çiya hiştiye vêga gule hemî xwariye. Na na babo, te babo pazê me nehatiye. Yê erê ka bêje tu hatî çi? Ez êdî betilîm. Ez naxwazim êdî şivantiyê bikim babo. Yaw ez nizanim tu dixwazî bêjî çi ka ji min re bêje ka bêje. Ez dixwazim bêjim ku jiyana min ne jiyan e. Ez betilî me, ez êdî naxwazim şivantiyê bikim. Apo dibêje helal be helal helal kurê min binhêre bi hêrs tu dibêjî qeyê zanîngeha Silêmaniyê Û beşa astrolojiyê qedandiye û camêr anha jî kar naecibîne. Serê tevlî hev neke herê wî pazî. Çi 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 çi? Zanîngeha Silêmaniyê beşa astrolojiyê? Bi Xwedê min li vir henekeke xweş nivîsî. Di vê gavê de Salih dikeve dikê û vê henekê dikene. Û derdikeve. Yo helal be ji min re. Bi Xwedê min henekekî gelek xweş nivîsî. Erê erê wê temaşevan jî gelek pê bikene. Nana kenê min nebû. Salih dîsa dikeve dikê. Dikene. Û derdikeve. Ferhat û Apo berdewam dikin. Pawû deh zarokên te hene. Bila yek din here ber pas. Ma ev para min e. Ev ketiye ber barê min. Apo gelek hêrs dibe û nizane destê xwe bike ku dera xwe. Kuro hey tu qurbana zaroyê xelkê bibe erê wela. Piştî vî ewilî 10 zarok di hundirû de xwe dirêj bikin û ez hema ber pas na. Qe wisa xwe belengaz û gune neke. Ya ez li înternetê dinêrim her kes di kêfa xwe de, kêf kêfa xelkê ye, govendê ji xwe re digerin. Na babo, kî diçe bila here, ji niha ew şûn ve ez naçim. Viya baş binazim be. Te fam kir? Ya hele bise bise ya. Xwedê ev skêça min nebûya, li gorî min çênebûya. Na na ez ê ez ê hemî jê bim û car din binivîsim. Niha ez ê ji nû ve binivîsim. Ez nû va dinivîsim derkevin derkevin. Ev skêç nivîsandin jî çi karekî zehmet e ya. Ez çi bikim çi bikim çi bikim. Heh ez ê wiha bikim hat bîra min. Bila Apo bibe şivan. Erê erê. Apo bûye şivan dikeve dikê û ji zarokê xwe yê bêkê re wiha dibêje. Ax ax Xwedê û piştî deh zaroka û ez vî emrî ev deh salê min e li çolî çiya ez kirime şivan û hemî li malê xwe raketine. Apo nifra li qedera xwe dike. Yaw erê ev çi qeder bû? Qeder hema hat hemî ez dîtim. Ne rojekê ez wê qederê ez bigirim û ez ê xwe pê bigirim û ez ê bêjim gund wî kendalê de bavêjime xwarê. Ferhat Apo na na Apo erê Apo ji zinar de dikevê. Pişt re Ferhat kincê repçiya li xwe kiriye û tê dikê, dilhêrê bavê wî li xwarê ketiye û di ser de wiha dibêje. Babîşko! Babîşko xêr e tu nifrîna li guran dikî ha? Oy Xwedêyo dibêje Apo. Wey Xwedêyo kalê min zêde. Kurê min hatiye tu nazê xwe bi min dikê. Ya Rabbi. Hey mozê ew mozê sorê alo mezin hene ew ê kerek werim zimanê te ve bidin deqene careke dî enekê xwe bi min nekê. Enek jî xweş bû. Na na babîşko xwe hêrs neke wisa. Were were were. Em selfie kim kişin were. Çi çi çi? Selfie selfie. Selfie bû gelo. Na na nebû lo. Bise ez ê çend karakterê din jî zêde bikim bila skêça min hinekî xurt bivê xurt. Ez kê lê zêde kim kê kî li gund Ha! Tamam bila muxtar werê. Erê erê. Muxtar jî kevnar dileyîze û dikeve dikê. Salo. Kuro min got kevnar tu hatî çi? Karî hebû. Karî wî hebû. Ji xwe karê te û kevnar naqedin. Ê ka wê gavê derkeve. Derkeve. Salih muxtar e û dikeve dikê. Bi govendê dikeve dikê. Erê erê. Na na. Na na govend nebû nebû. Muxtar şûnva derdikeve. Vê carê Bi ken dikeve dikê erê erê. Ken bi Salih dibê. Apo li we xêr e ya şeva te dengê we gund derbas bû. A vê hilbijartinê de hûn ê raya xwe bidine min. Ji bo ku ez dîsa bibim muxtar a. Ya bi Xwedê bi Xwedê dîsa nebû lo. Hatina muxtar mijar bir ciyekî din. Ez ê muxtar jê bibim erê erê. Hilbijartin ji ku derket nizam ew şivantî û hilbijartin. Muxtar çawa ketiye dikê wisa jî derdikeve. Ez çi bikim çi bikim çi bikim. Nivîskar Özcan, tu çima lîstikvaneke jin naqî skeca xwe? Ha! Ez ê lîstikvaneke jin lê zêde bikim. Erê, erê, erê. Bila kî were, kî were. Bila kê were? Ha bila rûgeş were. Na, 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 dev ji rûgeşê berdê. Ya bila lîstikvanek bi berçav wisa qeleve lê kêm, pir kêm qeleve. Na, na, bila Elvan were. Ya Elvan qeleve ma. Bila lîstikvanek wisa şîrîn e, ha her tiştê baş lî jê hatiye baş e. Elvan jî vê vê beşê de gelek lîstikê çêde Erê, erê, erê. Ha bila perî were, erê, erê, bila perî nas Her were. bijî, her bijî, ya dibe her tiştê ez bibêjim. Erê, erê, bila gelek replikê wê hebin, bila hemû kamera wê bikişin, bila serê heta binê, bila bila biaxive. Derkeve ji nav mêjiyê min. Perî nas dikeve dikê û wiha dibêje. Li vir çi diqewime he? Ev e kê ye kuro? Erê mala min ê. Ev deh sal e serê va çolî çi ye ez şivantiyê dikim. Xanima min jî êdî min nas nake. Anîşko! Ev babîşko ye, babîşko! Apo! Ev tu yî! Ev çend sal e tu li ku yî ha? Tenê rojekê, tenê rojekê te nego ez biçim mala xwe. Apo kelogirî dibe û nizane çi bibêje. Şikef bûye mala min û ax jî bûye doşeka min. Teht bûne balîvê min û ezman jî bûye lehêfa min. Ez çi bikim? Dayik û bav gelek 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 digrîn. Bila Ferhat jî bigrî. Na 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 na. Sahne tevlihev bû, girî pir zêde bû. Bila Ferhat bi ken ji bavê xwe re wiha bibêje. Ya babo tu rola xwe çawa xweş dikî? Dewam ke dewam ke babîşko. Wey mala min bişewite. Îro şûnde tu naçi ber pes Ferhat. Êdî tu yê biçin û ber pes. Apo were em biçin mala xwe ya germ. Anîşko ez û pes ez çi şivantiyê bizanibin? Gelo kesê ku te nas neke tê bêje qey tu li Parîsê mezin bûyî. Şinak! Apo were em biçin. Ê ez çi bikim? Nivîskarê vê skecê wiha nivîsiye. Dayik dest davêje bûyerê û her tiştî çareser dike. Ferhat car din dibe dibe şivan û diçe ber pes. Haydê here kurê min, ez im dayik ez, tu ê biçi li ber pes, apo were em biçin mala xwe ya xweş. Pazê min çoye zinaran, pazê min çoye zinaran. Ferhat hêrs dibe û dibê car din şivantî para min ket. Uf uf car din şivantî para min ket. Apo gelek bextewar dibe û bi hestê germ li hevjîna xwe dinihêre. Bû gelo? Ya Xwedê dîsa nebû. Ya ev sikêş nivîsandin çiqas zehmet e wî. Ez çi bikim wele ez çiqas lîstikvan hebe ez ê hemî lê zêde kim belkî wisa bibe. Niha bila Rûgeş werê, Omer werê, Kekê werê, wekî din kî li vê derê hebê bila bikevê dikê. Erê erê hemû lîstikvan tên dikê û wiha dibêjin. Were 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 hemî werin hemî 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 têkevin dikê. Çima ma çê nebû? Ya min gazî we kir. Hela werin werin. Ew Perînaz xwe bi zorê xist lîstikê. Erê erê ya te dît tena. Hûn rastiyê bixwazin min xwest ez skêçekê binivîsim. Lê nebû min got ez hemû lîstikvana têkimê belê xurt bivê. Qe nebê em fînalekê wisa bikin. Ka ez bawerim evk lîstikvan kêm e, mamoste Feqî li ku ye? Ew çû westiya. Çû? He mala min ê, dê me westiya. Ê de ka em muzîkekê jî bixwazin. Em wisa silavekê bidin. Skêça min vê heftê nebû lê hefta din wê bibê. Qe nebê min kêmasiyê xwe dît lo. Te çima meşand anî mala xwe, mala te piçek teng e. Mala min teng e min îdare bikin lo. Wek sahneya hinek henek vê wisa bifikirin. Belê jî lîstikvan ne baş leyîstin ne belkî sûcê min jî nebû. Belkî jî. Erê. Çawa baş neleyîstin? Çawa baş neleyîstin? Ya de biborin de. Te gazî me hemiyan bikira te yê bidîta. Erê erê. Ez ê skêçek din wisa bikim. Skêçek din ez ê wisa bikim.